Dem xweş guhdar û temaşevanên hêja di bernameya Rojev a îro de li gel me. Biryara vekişîna hêzên Amerîka ji Rojhilatê Firatê Rojavayê Kurdistanê bû rojeva cîhanî. Twîta Serokê Amerîkayê Donald Trump hemû alî xistin şokê di nav de desthilata Amerîkayê bi xwe. Li gor gelek berpirs û medyaya Amerîka ev biryara Trump biryarek bû ku bi serê xwe girtiye û bi kesî neşêwiriye. Lê Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan îro got ewî hevahengî li gel Trump hebûye û zanîbûye ji ber vê yekê jî ji ber ku encamên vê pêngava giring bizanin bo demekê hewldanên pêkanîna operasyonekê li ser Rojhilatê Firatê radiwestînin. Ji alî din ve ev helwesta Serok Trump wekî nêzîkahiyek gelek nerast û bêbawer hemberî hevpeymanên xwe di destê yekem de Kurdan tê li qelemdan. Tê gotin ku bi egera vê yekê jî Wezîrê Berevaniyê Amerîkayê James Mattis dest ji kar kişand. Fransa, Brîtanya, Almanya, gelek welatên din bi taybet raya giştî ya Kurdistanê di vê proseyê de biryara vekişandinê wekî metirsîdar pênase kirin. Di vê proseya giring de nêzîkahiya aliyên Rojavayê Kurdistanê çi ye? Amedekarî û hesengandina aliyên Rojava çi ye? Divê çi bê kirin? Ev metirsî dibê alarmek ji bo daxwaza herdemî ya kolana Kurd û raya giştî ya Kurdistanî ku nêzîkahiyek li ser saheya siyasî ya Kurdistanê peyda bibe. Van babetên germ ên rojeva raya giştî ya Kurdistanê di bernameya Rojev de li gel mêvanê me ji Qamişlo berpirsê Navenda Têkiliyên Dîplomasî yê PYD Salih Müslüm û ji stûdyoya me ya navendî endamê Komîteya Şêwirmendiya PDKS Fewaz Mehmûd em dê bigirin dest û binirxînin. Kek Fewaz tu bi xêr hatî destpêkê de ez ê derbasî Qamişlo bibim li gel birêz Salih Müslüm qise bikin. Birêz Salih Müslüm Serok Trump egera vekişîna hêzên Amerîka ji Rojhilatê Firatê wekî bi dawîanîna DAIŞ destnîşan dike. Bi rastî jî DAIŞ qediyaye, li ser deverê metirsîbûna DAIŞê nemaye. Silav û rêz ji bo mêvanên we û ji bo temaşevanên we gişkî. Bi rastî ew biryara ku Trump dayî surprîz bû ji bo her kesî. Yanî ji nişkev de hate derketin bê ku bi kesî bişêwire, bê ku bibêje, bê ku agahiyê kesî jî hebe. Û tiştê ku gotî jî gotin ku DAIŞ nemaye, me gihandiye dawiyê ye, ji ber wî awî her kes divê vegere Mala xwe. Lê hema di heqîqetê de ne wiha ye. DAIŞ hîn heye û DAIŞ heta niha jî şerekî dijwar li Hêcên yan jî li alî rojhilatê Dêrizorê li wê derê tê meşandin. Goreyî numerê hana ku Hêzên Sûriya Demokratîk dibêjin, divê di jor 4000 kesî re wana gişkê êhane dijwar yanî şer dijwar in, şerker in û êhane tewre bijartîne di nav DAIŞ'ê de Mane ji bilê êlê dîn hîn li alê rojavayê Feratê ew herêmên hana ku hêzên Rûs û rejîmê tê de ne li wê derê jî ji xwe paqij nebûye. Gelek gund û gelek feyd û newal û yanê di wa deran de jî hîne pir in û bilê ku Enbarê jî niha hîro êrîşeke mezin çêbû vê sibê li ser Hêjênê û li ser Şafê û li ser Cînedîn. Va êrîşa pirê xwe ji baş ji Iraqê hatibûne yanî ji hêlê başûr de ketibûne Sûriyê Sûriyê û hatine yanî mana xwe ji derva de jî tê. Ji ber wê wê ez dikarim bibêjim ew hukmê ku dayê îşte DAIŞ nemaye em jî dikê derkevine Boye pir net jî dabû. Kek Salih derdora Serok Trump destnîşan dike ku Agahdariya wan ji biryara Trump nebûye. Her wiha medyaya Amerîka wê yekê destnîşan dike heta hin aliyên berpirsiyarên kongresê ê pêwendiyên derve destnîşan kirin ku qet agahdariyekî ne kongresê ne serokê pêwendiyên derve yê kongresê bi xwe jî ji vê helwêsta biryara Serok Trump nebûye lê îro Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan destnîşan kir ku di axaftina wî telefonî ya dawî de li gel Serok Trump berî çendîn rojan bû ew dibêje ku ez agahdar bûme heta Serok Trump ji min pirsiye gelo hûn dikarin şerê DAIŞ'ê bikin? Min destnîşan kiriye belê çawa em dikarin şerê DAIŞ'ê bikin? Qesta wî jî bêguman Rojhilatî Firatê ye, Sûriyê ye. ku vê DAIŞ biqedînin. Xwendina we li ser vê helwestê min dixwest ez werbigirim. Belê ji vir de yanî du nuqte gelekî girîng in. Yek ji wan heta niha Trump tim biryar bi serî xwe dayê, bi tenê dayê. Yanî ku radibe wezîrekî bi twîterekî radibe dişîne male yan jî yekî radike yekî datîne gil ser twîteran dike. Yanî gelek tiştê xwe bi serî xwe kirine. Vaya ji alîkî de. Ji alî dîn de jî ku çi hevdîtinê di navberê rayedarê Amerîka û ê Tirkiyê de çêbûne, dixwaze bira hevdîtinê ê Erdogan bin yan jî ê kesî dîn bin, tum şîrove cuda bûne. Yanî şîroveyê ê Amerîkiyan cuda bûne, ê Tirkan cuda bûne. Yanî tê xuyakirin ku Tirkan tiştine bi kêfî xwe dibêjin yan jî bi kêfî xwe şîrove dikin û vay ê Serokkomarê Tirkiyê ku niha dibêje ji te bere me re gotiye rast e. Dibe ku bi hev re pêwendî kirin, bi hev re bi telefonê jî deng kirin rast e. Ema eceb çi pazar kirine yanî tim ew aliyekî dibêje aliyekî nabêje. Tiştê ku li hesabê xwe dibêje yanî şîrevekirinê wî û ê aliyê Amerîkî ve ne wek hev din e. Bêguman ku li ser wê axaftinê ku di navberê wan de çêbûyî yan jî pazarlikê ku di nêv wan de çêbûyî bêguman ku Amerîkî tiştine bibêjin vê tiştine cudatir bibêjin. Lê tabi dibêje belê. Birêz Saleh Müslüm ger derfet hebe em ê ji stûdyoyê berdewam bikin hinekî paşî vegerin ba cenabê te. Kek Fewaz tu bi xêr hatî her wiha Tirkiye diyar kir ku ew hewla pêkanîna operasyonekî beramberî Rojhilatê Firatê niha radiwestînin. Yani bo demekî nediyar bêguman radiwestînin girêdayî va bûyer û rûdanên ku li herêmê rû didin. Hûn vê helwesta Tirkiyeyê çawa dixwînin, çawa dinirxînin ger ji te bigirin? Ez fikir ez û silav bo miletê me xweragir di va rewşên aloz û têr derbas dibe. Silav bo berêz Salih. Tedî wek tê fêmkirin yanî Amerîka ew lempa kesk bi nisbetî Tirkiya dayê. Yanî Türk lê razî ne ana li vê rewşê û bêna wan jî fireyê lê hazirkirinê xwe bi wê şêweya derbasbûnê yan şêweya rêveberiya piştî sînor heger derbas bûn ew ê çawa be texmîna min îro danûstendin bi nisbetî Amerîka û Ferensa hinek dewletê xwedî hêz ê tedî hebûna wan heye li Sûrî yan rola wan heye danûstendin li gel wa dibe ji bona wê derbasbûnê mixabin yanî îroro ew biryar hatiye lê ew danûstendin dibe ji bo wê çawa yanî derbasbûn yek di do heger yanî hesabê wê rêveberî yan ew herêma ba ba yanî rojhilatî Ferat wê bi çi şêweyî desthilat hebe yan ew pêkhateyê hene wê çawa desthilatiya xwe bike wê ça texmîna min hinkî belkî tertîb di wê de ye yanî Tirkî herî xwe hazir kiriye belkî we jî bîstî ew yanî em jêr dibê têlmane ew têlê û hene bi nisbetî wek sînor yanî rakirine ew alavê xwe jî hazir kirine haziriyê xwe bi hejmareke mezin bi leşkera ê xwe û ên mîlîşyatê serwatên hesêb hazir in mixabin em pê dêşin teb'an. Divê di vê proseyê de Kek Fewaz biryara Serok Trump ku hêzên Amerîkî vekişînê ji wir. Ev yek çi metirsiyê ji bo Rojavayê Kurdistanê peyda dike, heta ji bo hêzên din ên hevpeyman ku li ser erdê ne û destnîşan kirine ger Amerîka wê derê bi rastî çol bike. Ew bi xwe dê wan deran dagirin yanî ew hêz dê li wê derê tu helwesteke wan nebe bîr û baweriya te xwendina te ji bo vê babetê. Wek tesewura min yanî ew biryar tedî birayê Salih jî yanî biryarekî ne di bala kesî de bû yanî di do yanî Trump wek reîs jî û siyaseta Amerîkî jî yanî gelek jê nayê xwendin li gor gotinê wa û ragihandinê wa tiştê veşirtî bêhtir ew ê dimeşin. Ez dixwazim bêjim yanî yek Ji xwe Amerîka wek xwendina min jê re me nedîtiyê. Amerîka xwestiye Daiş bi dawî were. Yanî ev vekişandin yek jî a ez dixwazim tekîd bikim li ser. Yanî Amerîka îro ro naxwaze ew Daişaya bi dawî were. Dixwaze dîsa vegere di rolekî xwe û li Sûriya, li Iraq zêdetir rolekî bilîze heta gotinek tê gotin yanî gelo heger Tirkiye jî tê kişandin li Sûrî û tê yanî beramberî wên tê binav tê kirin Daiş yan dewleta Îslamî di pêşerojê de yanî şerekî mestir bibe ro bi ro yanî miletê Ereb ya Musulman. Ji bo Rojavayê Kurdistanê çawa ye Kek Fewaz yanî gelo metirsiya vê biryara Trump ji bo Rojavayê Kurdistanê nîne? Wela qurbanî wê her hebe yanî mixabin ana miletê me Yanî yanî li ber çavê wî yê bi rastî ew tirsaya û di tirsê de yê tevl û gaznê me hene yanî çima hazirî jî ji xwe beramberî wêna tune heger em gaznê ji birayê Salih ji ji vê rêveberiya xweser bikin yanî îro Em ê werine ser wê babetê belê. Ta îro ew hazirkirina beramberî vê meselê her tê xwestin. Belê. Yanî tehda wê heye. Belê. Kek Salih diyar e ku di qada navneteweyî her wiha di qada navxweyî de jî rexneyên giran li ser biryara Serok Trump hene, heta di admînîstrasyona wî de, desthilata wî de rexne li vê biryarê tê girtin di qada navneteweyî de çi Fransa, çi Almanya, çi Brîtanya bê heta niha rexneyên xwe gihandine vê biryarê di qada raya giştî ya Kurd de. Ev biryar bi awayekî gelekî neyênî tê rexnekirin. Gelo di qada dîplomasiyê de xebatekî bihêz a Kurdî dikare bandorekê bilêzê ku Serok Trump ji vê biryara xwe poşman bibe, vekişe yan çerçiveyeke din bide vê biryara xwe? Belê, niha reaksiyonê ku derketî li hemberî vê biryarê Trump pirê xwe gişkî li ser hukm in. Belkî hinek ji wana nizanin ku bingehê xwe çi ye, belkî hinek zanin. Lê hema gişkî tevî tiştê ku dibêjin yanî va biryareke vî hawî di vê demê de ne baş e. Îcar vaya li ser çi esasî hatiye standine, bi rastî divê merî wê nas bike. Eceb bê guhertin, nayê guhertin, bêguman ê ku biryarê xwe dayî kane biryarê xwe biguhere jî. Ava Erdogan çend rojan berê îlanê şer li ser Rojava kiribû ku dike gişkî têkeve, bişkîne, bixera bike, talan bike, bîne ku li Efrînê kiribû. Îro jî biryara xwe guherî. Yanî tiştê wiha dibin, ew jî kane bibêje işte me negotiye. Vaye ji alîkî de, ji alî dîn de jî yanî wextê ku tu dixwazî leşkerê xwe bi şinda bikişînî tu bikî bêguman koalîsyonê ê te re hene yanî hevalê te hene, hevkarê te hene ê ku pê re dikî divê tu xeberê bi wan dî ew jî amadekirinê xwe bikin û demekê dixwaze mehekê didine şeş in heta niha meselen dibêjin hinek dibê çar meh hinek dibên şeş meh. Yani vaya gişkî jî jê re amadekarî nehatiye kirin û hetanê ê Amerîkî ku li vê derê hatine dîtin ew jî gotine ti amadekarî me ji bo vîya wî tune ji ber va biryara ji nişkê ve ji me re hat. Yani tiştê ku em dibêjin ez dibêm biryar hatiye standine hîn heta niha bi çawa wî hatiye standine vê bê fêmkirina û goreyê wî hawî vê bandor lê bibe bê guhertin nayê guhertin şinda vegere yan jî bi hawakî dîn bibe. Lê hema tiştekî balkêş heye tevî va biryara ku hatiye standina Amerîka tene ye ne hêzên navnetewî koalîsyonê navnetewî ye. Ji ber Fransa raya xwe anî ziman, Îngiltera anî ziman, welatên dîn heye hene ku tê de anîne ziman. Yanî di vê koalîsyonê wextê ku em dibêjin 67 welat tê de hene. Kek Salih niha Kek Salih îro hate ragihandin ku şandek ji berpirsyarên PKK ji Silêmaniyê ber bi ber bi Şamê ve birê ketine ji ber ku peywendiyê li gel rejîma Sûriyeyê pêk bînin. Her wiha duhî hatibû ragihandin ku şandek rêveberiya xweser li Qamişlo hevdîtin li gel rejîmê pêk aniye. Rastiya van agahdariyan çend e û di pozîsyoneke wekî îro de gelo bangewaza ji bo rejîmê yanî çend rast e li gora bîr û bahweriya we? Belê na ji destpêkê de me ti caran nagotê ku em dervayî Sûriyê ne yan em parçebûnê Sûriyê dixwazin yan em dixwazin tiştekî ji Sûriyê cudabûnekê bixwazin. Va tişta me ti caran neanî ziman. Ê di diyan îro tu dibêjî pkk xeberê me ji pkk tune ye. Em nizanin yanî çûyê neçûyê çawa ye. Hay me jê tune ne belkî ê başûr hay we jê hebe. Hema ê me ew civînê hana ku li Qamişlo dibêjin tiştekî wiha çênebûye. Lê ku çêbibe jî yanî baş e ji ber berê jî di civîn çêbûn. Lê tiştê hana ku hatî naskirin ku rejîmê heta niha mêjî xwe neguheriye. Hetanî niha ên tiştê bere ne yanî têgihiştinê xwe, mêjî xwe, fikrê xwe ê bere ne, zihniyetê xwe. Ew heta niha ên difikirin ku Sûriyê kanin vegerîne berî 2011. Ê na kesî ku di hundir Sûriyê de ê li derveyî Sûriyê yanî dixwaze bira rikberî be, dixwaze bira êhana pêr re bin, êhana dij bin. Kesî ku dibêje ve Sûriyê vegere berî 2011 tune ye. Gişkî divê guhertin çêbibe. Ew guhertinê ana ku dibêjin jî li cem me ye yanî Sûriyeke nenavendî divê çêbibe. Îcar nav çi lê dibe ew mesela ke dîne lê hema divê nanavendî be, divê gişkî tê de beşdar bin, divê demokratîk be. Yanî gelê Sûriyê wextê ku serî hilda azadî xwest, demokrasî xwest. Ti caran tu nikanî vegerînî di wek rejîma Be'se bere ê 2011 Tu wînê milet gişkî di bin kontrolê rejîmekî waya nayê kirin. Lê hema ku yanî rejîmê dayîn standinek jî çêbe ve li ser esasî Sûriyeke nî bê çêkirin. Belê. Çi dixwaze bira li alî distûr bê, çi dixwaze li alî jiyanê nî bê, zagonên nî bin, gişkî dibe tiştine nû bên avakirin. Li ser wî esasî pê re dibe. Belê kek Salih, em ê dîsa vegerine ba te. Kek Fewaz hevdîtinên ENKS li gel zilhêzên navneteweyî ev demeke ê ku pêk tê heye. Pêwendî li gel Amerîka, li gel Almanya, li gel Rûsya û tê gotin ku îro şandekî ENKS ku li gel Fransayê jî hevdîtinek pêk aniye. Gelo ENKS di qada navneteweyî de di roja weke îro de ku metirsî li ser Rojavayê Kurdistanê heye, metirsî li ser yanî rewşa roja xelkê Rojavayê Kurdistanê heye ve siyasetekî çawa de ye pêşiya xwe di qada dîplomasî de ENKS dixwazê dikare çi bike? Tedî îro rewş diyar yenî rewşekî pir aloz e ji ber wê jî her kesekî jê tê xwestin ka çi karibe bike bike tevlû îro ne kesê ne desthilatê û ne beşdar jî bi wê desthilatê lê ez dibêjim belkî ene kesê ta radeyekî yenî bi Bi erkê xwe baş radibe di warê dîtin û bi dewletê xwedîhêz yanî bêhtir karîbû rolik xwe jî bi rastî bilîzî yanî û îtîbarek jî ji wê encûmenê re çêbûyî yanî guhdarî lê çêbûyî bi diyar ber çava îro dewletê wek Rûsa û Ferensa Ferensa û zêdetir yanî ta Amerîka jî bi çavekî dinere li ene kesê wek nerînê Ji bona pêşeroja herêmê yan bi çi şêweyî nerîna vê vê encûmenê heye. Taban em dibînin yanî cemawerikî encûmenê heye yanî çi qasî em bi wê şêweyê biçûçik lê nenerin yanî cemawerik wê li hundir jî ji derve jî kari rola xwe bilîze. Lê mixabin yanî hîna ew derfet jî nehatiye dîtin yanî pêk nehatiye ew gava pêş yan lihevkirinê. Ew gava lihevkirinê bi rastî xwe bibîne berpirsyar yanî xwedî xwedî rol yan şirîk bi vê desthilatê ta karibe bêhtir yanî bi rola yanî bi wacibê xwe û bi erkê xwe rabe. Em dibînin îro ro encûmen tiştê li pêş wê mecal û derfet heye bi rastî karîbû bi wê wacibê rabe. Em nizanim bi nisbetî Ew mijarê te Wacib yanî kek Fewaz. Li ser erdê zêdetir hûn diaxifin ku dikarîbû li ser erdê bi wacibê xwe bi erkê xwe zêdetir rabe, ger ji aliyê rêvebiriya xwe ser be. Daxwazekî diyalogê ji we re were. Wekî ane kese hûn amade ne? Belê ji xwe daxwazê pêk bînin. Ew her ane kesê her xwestî her hebe yanî wek nerîna ene kesê yan rêveber ew serkirdê. Ehzabê wê yan ê ene kesê bi rastî ew prensîp li cem wana meselê diyalogê û danûstendinê bi taybet bi meselê girêdayî bi dîroka Kurdî vê yan bi herêma Kurdî vê. Yanî her amadeyê û pê dê şi jî wextê dema ew derfet nayê kirin, nayê danîn wek tê xwestin îro ro wext ji me tê xwest tê dizîn wext teng dibe îro rewş pir aloz e û wext jî derbas dibe bi rastî tê xwestin ew diyalog û danîna çareseriyê wek mumkin wek te jî axaft pê yanî derfet çi mumkin yanî îro ro bi taybet yanî alem tev dê wextê bibînin rêveberîk yan lihevkirinek yan yanî şêweyekî lihevkirinê heye bi navê komîtikê bi navê desthilatikê bi navê yanî siyasiyên henin wek encûmenekê yanî ew îtîbara xwe wê bistîne li cem alemê di roja îro di yanî yanî tê xwestin taybetî û hizbitî nameşe yanî îro ro tê xwestin ew serkirdê vî miletî bi erebê xwe bi kurdê xwe bi kirsyanê xwe hevdû bigirin bêjin em tev de dijî vê derbasbûnê dijî vê vê van gefê tên xwe kirin bi nisbetî layê Tirkî em radiwestin ev mesela pir mezin e û zor e û li hindir û ji derve Ewropa bi kurtî ger ez bigirim nêzîkahiyek diyalogek di navbeyna ENKS û rêvebiriya xweser de dikarê bandoreke bandorekê hemberî vê metirsiya Rojavayê Kurdistanê bike, her wiha bandorekê wê di qada navneteweyî de jî hebe. Bi rastî tê yanî ez tekîd dikim ew nerîna tu dibêjî bi taybet îro ro ew a tê xwestin û ew bandora wê her heye wê xelk jî lê guhdarî bikin û ragihandin jî wê wextê milet jî hemû Wê kêfxweş be. Ana milet wextê xwedî pirsgirêka xwe be û rabe hemberî îşekî yan zordestiyekî yan destdirêjiyekî dewletekî di ew milet pê xweş e yanî tedî bi kurmancî dibê talanê bi hev re dawet miletê me kurd wextê yek be xurt bi rastî. Yanî ew di hestê her miletî Kurd li Tirkiye, li Iraq, li her derê jî wê wextê rola xwe wê bide, wê bersivê bide, wê ew bi xwe jî rabe yanî tê bibîne nemûne em mesela 2004 te dî miletê Kurdê Sûrî yanî karîbûn dunyê hemû bi pirsgirêka xwe bihisînin. Îro ro ew tê xwestin lê em dîsa em teessuf dibin yanî ew Belê spas em derbasî ba kek Salih Müslim bibin birêz Salih Müslim. Yanî di vê proseya îro a metirsîdar, ev proseya trajîk ku li Rojavayê Kurdistanê tê jiyandin, metirsî li ser Rojavayê Kurdistanê heye. Wekî Rêveberiya Xweser, wekî PYD nêzîkahiya we ji bo diyalogekê, destpêkirina diyalogekê li gel bi taybetî ENKS û aliyên din ên tevgera siyasî ya Kurdî çi ye ger tu ji me re zelal bike. Bele çişkekî ku tu deme bi min dî ez jî çişkekî bi kêfê xwe deme bibim biaxivim. Berê gişkî niha îro li Rojavayê Kurdistanê dibe, li Başûr dibe, li kîjan parçeyê dibe divê sîstemek bê avakirin. Îro sîstemek li vê derê hatê avakirin. Va sîstema jî her kes tê de beşdar e û vê sîstemê jî zagonên xwe hene, rêvebiriyeke xwe heye, saziyê xwe çêbûne. Yanî Meclisê Sûriya Demokratîk îro çêbûye, Kurd jî tê de ne, Ereb jî tê de ne, Siryanî jî tê de ne, biryarê xwe hene, zagonên xwe derdixînin, qanûnê xwe derdixînin. Îcar vî tiştî gişkî merî wek ku Erdogan dixwaze yan wek Tirk dixwazin merî gişkî bê PYD û PYD jî desthilatdar e waya ne rast e. Waya ji her kesî re vekirê ye, her kes kane tê de bike. Û wextê ku em hînî yeketiyekê jî dixwazin em bên bira yeketiyê Kurdan çêbibe, ew yeketiyê Kurdan jî ji bo ku sîstemekê ava bike. Pekî sîstem wê vê hazir e, bira kerem kin werin Her kes tê de be, cî her kesî jî tê de heye. Bi hawakî ku vê sîstemê qebûl bikin, bipejirînin. Û ji bo ENKS'ê jî em ti caran negirtî bûn, em tim ji diyalogê re vekirî bûn û me ji bo yeketê jî çi ji dest me hatiye me kiriye. Ewna bi xwe zanin ku çi ye. Yanî ez naxwazim pir di tefasîla kim ji bo nepejerandinê sîstemê, ez sîstemê qebûl nakim, ez nizam çi nakim. Hema dixwazim vê bibêjim. Yanî îro Rojavayê Kurdistanê ê me gişkiyan e û ê ENKS'ê ye jî. Kî çaw ku bixwazin derî jî vekirine ji bo diyalogê jî. Kanin werin jî, kanin vê sîstemê jî bipejirînin, tê de beşdar bin û erkê xwe jî li cihê tewre bilind jî bigirin, kanin her karî jî tê de bikin. Lê hema tu werî bibêjî wela ez vê sîstemê qebûl nakim, ew ê tiştekî dîn e, merî di we nahesibîne. Ew sîstemek îro heye, wê sîstemê tu naecibînî were, bike. Îro li vê dere ê hene partî hene ku meşrû yanî ê hene legal ku ruxset standî, 22 partî hene. Vana hinek tê de beşdar in, hinek ne beşdar in, hinek rikberî dikin, hinek çi dikin ema yanî di hundir vî sîstemê de ne. Ji ez ji bo vî hawî jî dibêjim yanî ji bo diyalogê jî em hazir in û ji bo dayîn standinê jî hazir in. Ji bo xebatê hevbeş jî em hazir in. Wek partî dixwazin em PYD hazir in. Wek sîstem dixwazin sîstem ê me gişkiyan e. Û ez dixwazim vê jî bibêjim yanî tiştê ku îro Rojava çêbûyî, qehremanî hane ku çêbûyî, ji Kobanê de bigire, ji Serîkanê de bigire, îro têkoşînê hane ku tê kirin, şikeyanandinê DAIŞ'ê, waya ne em malê PYD'ê ye ku bak hinek dixwazin bibêjin. Waya ev vî gelê gişkî ye. Ê Kurdan e jî, ê Ereban e jî, çi însanê hane di vê sîstemê de beşdar bûyî a gişkiyan e û berî her kesî jî a Kurdan e. Yanî kura kerem kin cî xwe tê de bigirin kes nabêje na. Spas birêz Salih Müslüm kek Fewaz Kerem ke demekî gelekî kurt. Xwest axaftinek biçûçik yanî ew sîstema dibêje birayê Salih yanî mesela Efrîn nemûne yanî dîsa jî ew sîstem bû li ber çû ilmen Efrîn gelekî xurt xwe yanî erda wê û çiyayê wê yanî zehmetiya wê hebû derbasbûna Tirka. Îro rojî dîsa ew sîstem yanî mixabin yanî ew sîstem ewa dirişm û wêneyê û sûreta û hemû yê PKK'ê ne dîsa jî ew derfeta ew derfeta Tirka dîsa li cî wek Efrîn vê babetê belê vê babetê xuyaya em ê belê em ê gelek av hatî bin me av hatî bin me em me xwest sûret kî ji alemê re bêdan inu ev ne PKK û ne PYD. Belê. Spas birêz Salih Müslüm berpirsê navenda têkiliyên dîplomasî yê PYD ku ji Qamişlo til gel me bû û spas endamê komîteya şêwirmendî ya PDKS'ê Fewaz Mehmûd ku di rojevê ya îro de hûn gel Temaşevanên heyja em hatin dawiya bernameya îro ya rojev heta bernameyek din a rojev.